Bajêrê Zaxo êke ji wan bajêran ku bi landika pêkvejiyanê têt hejmartin. Ev bajêre bi 190 gund û çar nahiyan pêk têtin. Li evê dûmahîkê jî biryara Îdara Serbixwe ji layê Kabîna Nehê li Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve derçû. Zaxo xwedî çendîn cihên şînewarî û mêjûyî ye ku zor giring dihên hejmartin. Di nava evî bajêrî de ayînên cuda û neteweyên cuda li vêre jiyanê guzer dikin, li misilman û êzidî û mesîhî û ereb û ermen pêk ve dijîn wek xwişk û bira. Kesatiyek herî pêşçav di biya vê mirovdostiyê û pêkvejiyanê de Mihemed Şemdîn Axa ye. Beşek li xelkê Zaxo daxwaz dikin ji aliyên peywendîdar ku peykerê wî bihêt dirustkirin, li bajêrê Zaxo bihêt nimayîşkirin weke sembolê pêkvebûn û pêkvejiyanê di navbera hemî pêkhatên bajêrê Zaxo. Bînerên berêz ev deme hewa baş, gelek xweşhal în ev rû di nava Zaxoka delal de rewşa pêkvejiyanê di niha de bişopînîn. Bizanîn ev hemî pêkhatên cuda cuda di nava Zaxoka delal de çawa pêkvedijîn, çawa tabloyekê ciwan pêşkêşî hemî cîhanê kiriye. Bi fermon da pêkve bîner bîn bizanîn ev rewşe ya bi çi awayî ye. Rewşên qurs û bi zehmet bi ser Ermenan de hatin xar, ew dema cînosayd li ser Ermenan hatî kirin li salanên 1915. Wî demî Ermen koçber bûn û bîne du beş. Beşek koç kir bo welatê Sûriyayê û beşek jî hatin bo Kurdistanê. Dirûfê zehmet li Ermeniya hat kirin. Wextê sala 1915 cenosidê Ermeniya destê Osmanê. Bûne du qisim. Hindeke çûne Sûriye, geştine Heleb, li wêrê cenosideke duwê hata li Ermeniya kirin. Çansê me hate baw bapîrê me, em înana rasta sinûrê Zaxo. Ekîd hingî şexsekî marûf, qaîdekî mezin li vî mintiqê digotinê Mihemed Şemdîn Axa Silêman. Nav û deng bû û Osmaniya jî baş niyasîn ev şexsa û qedr wê jî digirtin. Baş e eger em vê bikeyne pirsyar di wî serdemî de cenabê Mihemed Şemdîn Axa yanî ew hingava havêtî ke Ermen ji xwe girtîne û hembêz kirin yanî pêçewaney siyaseta dewleta Osmanî bû. Ekîd. Çawa wî karî ku vê çendê biketin ew yanî çi cure helwêstek bû şiya vê çendê encam bidet? Ew lazim e cîlê tên dîrase bikin û bilexes Ermeniya. Got ev milete rast e ne ji Kurd in û ne ne bisilman in jik bes mewqifekî însanî beht. Ev tişt lazim dinya alem hemî zanin. Belê. Ev zilama zû şexsî ye. El-Heddî ye. Got ez qebûl nakim va miletê Ermen êk destê xwe bigehte wan ev e aîdê miletê min in û ji aîlê min bi xwe şexsî. Hingî Fursal Hemîdî ye tirahêlina Ermeniya. Erd dana miletê me. Harîkarî Ermeniya kirin ewê şola wek gotî herefkê dewî ye. Şol kirin. Karên destî. Ekîd kar destî. Xeyat bûn û gelek zîrek bûn. Ermen bûn şol kar destî gelekî zîrek in. Belê. Piştî hingî dêrekî ev xalek gelek muhîm e. Dêrekî derece ûle hingî ava kir û heta vê gavê ew dêr dimînit. Baş. Di heman dem de xwişk û birayên Ermen jî mil bi milê pêşmergehên me, pêşmergehên qehreman ev xake parastiye mane. Ekîd. Û bizanim cenabê te jî êk ji wan qehreman e ke Kurdistanê diparêzê. Fexr û şanaziyê bû, fexr bû, bawer ke. Belê. Li vîrî def ve wextê bi dirûfê zehmet ew ê DAIŞ xwe nêzîkê Sûnê me kirin. Bawer ke, bawer ke Sê Ezîz. Ew mewqifa rehmetî Mihemed Şemdîn Axa hate ber çavê me. Em wek Ermen wek gundî li vîrî. Belê. Me got çawa? Zelamekî. Xudan me xudan kir û erd û kenîse û dêr û bo me ava kir û em kirine xudanê wî menteqê. Vê gavê hat dewra me em dewra xwe bînin miqabilê ew mesîhiya û ew zêdiya wextê re bî. Bawer ke min îsbatê hey 86 aîle me li vî gundê xudan kir. Wekî şerefek mezin bû me, fexr û şeraziya. Bawer ke her ber çavê me bû rehmetê Ehmed Şemdîn Axa. Helwêstê hingo an wekû daxwazî, wekû hêvî û armanc ango çi tişteke bihête kirin hember vê qeziyê? Bawer ke êk xal e bes. Belê. Bi navê Ermeniyê Tewrîzkê wek xulamê gundê Hewrîzkê ez muxtarê Hewrîzkê me û bi navê hemê Ermeniya li Kurdistan. Daxwazekî li gel hikûmetê me ya berêz ya muhterem em hez kin tîmsalekî ciwan li Zaxo deynin, bilexes bi Zaxo deynin da ev cîlêt bên pisyar bikin ev şexsiyetê kî ye û piştî hingî dê zanin ka ev şexsiyet çi dewr înaye li vê menteqê de. Çawa teayuşekî silmî di nav vê miletî de înaye. Da bi te wek qidwekî hesene bo hemî mileta bê piştî. Guhdar Şêxo serperiştiyarê êkeya serbixwe ya Zaxo dibêje, Bajarê Zaxo em pê serbilind în ku bajarê me bajarê pêkvejiyanê ye, bajarê tabloyekê renga û reng e, di navbera hemû pêkhateyan de bêy hêç cudahiyek. Li Zaxo Ermeniyet heyn, me Mesîhiyet heyn, me hindek netewê dî ji rengê hebin ji kevin de mesela netewê Ereb hindek hebûne ji kevin de salê sada yanî sedsala de zîyatir e ku li vê menteqê hatibûn Zaxo. Me Êzidiyet heyn li vê menteqê. Zaxo dewlemend e bi şarê pêkeve jiyanê yanî em xwe bi ser bilind bînin ku çendîn sal e em pêkve jiyanê dikin û bê ku hîç kêş û girefteyek bo me durist bîtin em wekû aîleyekê lê hatîn yanî hem misirman hem êzidî hem mesîhî hem bi şêweyekî giştî. Baş e cenabê te vê govkê ev pêkve jiyana heyî wekû tabloyekê gelek can il devera Zaxo tu vedigerînî ve bo çi tişt? Renge ev e bû hindê bi zivret ku jiyan li vê menteqê zor a avedanî û berdewam bûye. Hatûçûyeka zorî ser heye. Ser heye hatûçûya bazirganî bûye hatûçû li ser vê ye. Çunke wekû cenabê agadarên Zaxo li ser hudîdê du welata ye Tirkiye û Sûriye. Hukmê hindê jik şarekî kevn e û mêjû ye jik. Xelkekî ji kevn de li vê bajarê dijiyaye. Ev ê bûye sebebê hindê ku pêkeve jiyana vî bajarî ya berdewam bît heta ku ev rûke jik û em şanaziyê pê bin. Baş e. Eger em ji vî rayî bipirsîn, cenabê hewa wekû serperiştiyarê Îdara Serbixwe Zaxo, hîn çawa serederî digel van pêkhata dikin ji rûyê xizmetguzariyê ve, ji rûyê beşdariya wan di nava kayên desthilatê de, Hîn çi çav temaşeyî hemî pêkhata dikin vêre? Em şanaziyê wan pêkhatê dixwe bin evê ku li vêrê li gel me de dijîn. Em wekû xwişk û bira, wekû aîleyek in. Beşdariya wan a di hemî gava di kabînê di Hikûmeta Herêma Kurdistanê de hebûye û di kabîna nehê ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi Serokatiya Rêzdar Kak Mesrûr Barzanî. Ev e berdewam bûye û di Zaxo ji de sinorê Îdara Serbixwe ya Zaxo me rêveberê diheyên me fermanberê diheyên me li hemî ediyana yanî beşdar in. Em şanaziyê pê dikin. Zor cara me bo nimûne vê fetrê de me xelkekî înoya pêş mesîhî bûye. Şert nîne yanî îlla bû ev e îlla mesîhiyekê de nexê. Xelkê vî bajarê ye, xelkê me ye, miletê me ye. Hemû dem dor ser astê kefaetê jî. Ser astê ji kefae bû me muhim e mesela. Me xelkekeyê zorê şareza. Em şanaziyê pê dikeyin hemî gava ji li Zaxo mesela bo nimûne me endam parlemanekî Ermenî heye û rêja Ermenan ser mistewaya Herêma Kurdistanê li vî sinorî ji hemî Kurdistanê pitir e û me Krîstiyan hemî gava endam parlemanê heye me Êzidî li sinorê bijin dewroberê Zaxo endam parlemanê heye. Em şanaziyê pê dikin ku em Yanî ev ev pêkeve jiyana me hemî gava berdewam. Bizav û çalakiyê di vî şarî jî her di gavekê têne kirinê yê neteweyî bin yê ayînî bin hemî edyan û hemî netewe beşdar in. Baş e ji rûyê xizmetguzarî û xedematan ve ev meselen gund û navçên ke kesên ciyawaz tê de dijîn. Hewa çawa karîye xizmeta wan bikin? Di vê fetra em bijin me şûl kiriye û heta pêş me ji hîç carekê ji ku me ferq û cawaziyek nêxistiye di navbeyna hindê de ku ev e gundekê Êzidîyan ya xwe tê di Mesîhiyan e. Nexê bileks renge zêdetir xizmet bi wan a li te kirinê û em berdewam in ser vê. Me xizmetê pêşkêşî hemî sinorê wan bijin wan gunda kiriye ku Gundê Êzidiyan in, gundê Mesîhiyan in. Daîmen ji ew kêşe û giriftên ku rojane heyên yan ku bêjin pêwîstî bi rêka ye, pêwîstî bi avê ye, pêwîstî bi kehrebê ye. Qedel îmkanê di hikûmeta Herêma Kurdistanê em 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 cêbecê dikin bo wan. Ev e bo me cihê şanazî ye û nav xwe de ji wek ku bêjin îdara serbixwe ya Zaxojik. Bo avakirina dêrekê yan bo avakirina mizgeftekê hîç cawaziyek me nekiriye. Wek hev in. Di vê fetra me de me xweşbextane bêjin me dêreke li menteqa Hîza û bo birayê me yê Krîstiyan hate dirustkirinê ku ew milkê hikûmetê bû ew milkê ew dî bû bes hîç ferqek nî ev e me di ayînde de projeyekê dî me hê dêreka dî li rexê Bêjin rexê dêrebînê wê manteqê ava kenî ev e bû me hîç carekê nebûye kêşe. Elî Şîlanî muftiyê Zaxo ye û xelkê Zaxo ib hemû pêkhatên cuda cuda ve peyvên wî ib rêz û viyan pêşwaziyê lê dikin. Dibêje hîç kesekî maf nîne biryarên nerênî li ser ol û neteweyên cuda bidet ib sedema eqîde û ayînê wî. Kesekê bi xwe heq nîye biryara ser xelkê bide. Belê. Ke şexs, ke tek. Însan şêtin nesîhetê bikin. Şîretê bikin. Muhawlekî hevalê xwe îslah bikin. Baş. Mesela te kêmasiyekê li min dît. Çima bi tu edra behsê min bikî û bavê min û tu hima bavê jin. Heke heke te xêra min bivêt dê de min rûyê min bêje min filan kes filan êba li te filan qisîrê li te filan kêmisê te wa kirî qenaetê bo min çêkê. Baş e mamosta giyan Girîman dibêjin ez li nava bajarekê de dijîm bo nimûne bajarekî wekû Zaxo hemû pêkhate li vêre hene çi misilman bî çi mesîhî bî çi êzidî bî çi wekû netewe bin vêre netewê ciyawaz vêre hene Tu dibînî çend da giring e hem wekû rûyê ayînî ve hem wekû rûyê însandostî ve ku mirov pêkve bijî bê ferq û ciyawazî. Ustad hindî bîra min têtin yanî min dîtî miletê me alem alem pey ve dijîtin jiyaneka dostayetî biratî ema ve çend sal e hindî bîra min têt min got tu bi şêvan mehkemên me yê Zaxo dibêjîn tu çi dawekê nabînî mabeyna yekî bisilman û yekîne bisilman. Tu nabînî mamosta giyan sirûştê miletê Kurd jî wesa ye ku mirov dost e, însan dost e, heş kesî ciyawaz diket yanî boyî ne giring e ka helgirê çi ayîn e. Giring ew e însan e û di nav niştîmanekê de pêk ve dijîn. Miletê me am yanî wekî canê de keremkirî heş biratiyê diket, heş hevalînê diket, heş heş peyve jiyanê diketin. Şevên de ca em wîkî radê borîn bo wecekê çîn ser adanekê ez berê xwe dimê kabrayê dikana xwe perde wa bi ser de kêşayî û çûy mala xwe. Yanî mana ê min heya hey. Yanî ev e tu dibînî der encamê wê çendê ye dema pêkve jiyan di nav cihekê de hebîtin otomatîkî emn û emanî jî dê li wê rê serhelditin. Manê masan heke xelkê barî êko dihat êdî bawerî bawerî ye însan mirtah dibitin xelkek emîn bin ji êko du. Cenabê te weko mamostayek ayînî û hem weko muftiyek li devera Zaxo tu çend rênmaya xelkekê dikey ku êdî pêkve jiyaneka ciwan hebît, birayînî hebît, em çi car destdirêjiyê nekeyne ser êko du, daîmen em destê xêrê bo êko du dirêj bikeyn, Çend eve di gotarê te de reng veda. Her êk ji me li cihê xwe, li şolê xwe, li wezîfê xwe, li daîra xwe, di wacibê xwe de wacibê xwe bi emanet eda kir. Belê. Ez gelek tekîdê li vê dikim. Kak Seed neviyê Mihemed Şemdîn Axa. Dibêje, Ez dikarim salûxetê baxçeyekê rengawreng li hemû gulên cuda cuda bidem Herêma Kurdistanê. Pêkvejiyana Herêma Kurdistanê tenanet li ser astê cîhanî û eqlîmî jî deng vedaye. Evro Kurdistan bi xweşhalî ve çêm yanî wekî wesfekê bidimê wekû tabloyekê yan wekû baxçekê hemî şiklê gulayê lê ye. Ciwaniya vê tabloyê ku hemî ew rengê pêkvejiyanê lê yê mewcûd in. Misilman, Mesîhî, Êzidî, Ereb hemî mukamînatê yê lê mewcûd û tebîî ev tenewuê henî delîlê yanî wekû Quweteke dite vî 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 komelgehî yan vî civakî. Zaxo bajêrê me bi taybetî em şên bêjîn yanî wêneyeke musexer e ji umûmê Iraqê ve Kurdistanê bi taybetî. Mesîhiyet lê, Êzîdiyet lê. Da hêşta ez wekî dibêjin bi tefsîlî baxivim devera me ya Silêvanê ye ku ev evro çendîn kesayetiyê vêrê hazir bîn. Çi mela. Qeşe, muxtarê wana, piyaw maqîlê wana yê menteqê pêk ve em ê hazir bîn, em ê gelek rîniştîn. Min divêt îşaretê ji vê bidim ku ew delîlê evê çendê ew pêk ve jiyane û ev teayuşa ev rê mewcûd wek kir ku xwe qedasetê Papayê Vatîkanê seredana Kurdistanê biket. Yanî ev heqîqet tiştekê tarîxî ye ne tiştekê yanî bi sanehî ye. Heger ew tecruba hinde mezin û hinde ya nacih di vê mecalî de neba, qet teweqe nedikir yanî kesayetiyekî bi mistewayê seredana Kurdistanê bike û mucib bitin bi vê tecrubê ev ev li Kurdistanê ya heye. Jiyaneka law me me û mesîhî û birayê me yê êzîdî me hemal gelekê wesa borandî bi nisbetekî em ferq û cudahî nabêna çi tişta de em nakin. Yanî taziya, xweşiya, nexweşiya em ê li gelê kin û em teqrîben hema gundê me ji serêk ve bîn. Yanî em ev hetîmala 100 sal pitir e jiyana me li gelê ke ya bab û bapîrê me û babê te û li gelê ke elhemdulillah. Çi nexweşî me di navbeynê ku dinê ji xeynî mirovatiyê pêştir heta vê deqîqê jî. Miletê Kurd û Kurdistan berniyas e bi mirovatiyê bi pêk vê jiyanê. Yanî Kurd, Mesîhî, Ereb ê li gelek pêk ve dijîn. Kurd bi sirûştê xwe ve gelekî ji mêvanê xwe hez dike, heval, dost e, destê biraniyê didite her gelekî li vê cîhanê. Çi navê wî însan bi navê mirov bi Çi muteqeda wî çi bit vê çi mesîhî bit çi yezîdî bit çi misilman bit çi cihî bit Xwedê Teala heqekê dayê di jiyanê de vê dinyayê de bijît. Heqê çi însana nîne çi însana îhtîqar bikin bi xatira muteqedê wî bi xatira diyaneta wî hizra wî bîr û bawerê wî. Îrvanê Ermenî tekezê li wê êkê diket ku xwişk û birayên musilman xelkê Zaxo ib hemû pêkhateyên xwe ve mirovên ciwamêr û însandost û hej başiyê û karê xêrê dikin. Ev êke bîye sedem ku em gelek hej Kurdistana xwe bikeyn û Kurdistanê ib niştîmanê xwe yê rasteqîne bizanîn. Kesayetiyek hebû navî Mihemed Şemdîn Axa belê ku harîkariya va Ermenên vê rê kirin û ew li vî vê erdî binecih kirin û erd tehkim kirin û dana. Ev menteqa û ev gereke tê de hemî milkê wî bûye bexşiye xwişk û birayên Ermen. Belê hemû milkê wî bûye û bexşiye xwişk û birayên Ermen. Aha baş e. Di heman dem de dibêjin ev kenîse jî eva vê gavkê li vêr e li vê menteqê. Dîsan ew jî her wan pêrebexşî ye ke cihekî bû destnîşan bikin, kenîsa xwe tê de dirust bikin. Belê rast e. Wê ev zanyarî ye? Belê rast e. Her li piştî hingî li 1923 ev kenîsa hat avakirin. Belê. Nûke jî ew kenîseyê carek dî nî dikin. Nîjan dikin. Belê. Belê. Wextê kesek başiyekê yan çakiyekê, camêriyekê ji mirovî re dibexşîtin, gel mirovî encam detin, mirovî şiûreka gelek mezin beramber wî kesî heye. Min divêtin bizanim hîn wekû xwişk û birayên Ermen li Zaxoka Delal dijîn. Hingo çi hestek heye beramber evê helwêstê camêrî beramber hingo hatiye encamdan? Rastî rêz û silav bo Seed Mihemed Şemdîn Axa ku vê du mehekê Ku ew rîsala Papa Vatîkanî, Papa Fransîs Fransîsê nozdê ku carek dî cidî dikire ve wekî dibêjin dubare hat kirin ve ku me geleka evên cidî me ji nîka zanî ku meselen ew rîsaleyê hatî dan bû kesayetiyek wekî Mihemed Şemdîn Axa ku harî Ermenya kirî. Ez hewlatiyekî xelkê Zaxo û xelkê vê Kurdistanê û vê axê xwe dinasim. Pêşniyara min şexsî ke ew e ku wekû peykerek bê çêkirin bo vî kesayetiyekî Mihemed Şemdîn Axa. Heke ew peyker bê çêkirin dê bi sombilê pêkve jiyanê. Mesela misilman e, êzidî ye, mesîhî ye, ermenî ye ferqî di nêvbeyna me her hemiya de nîne. Em hemî bira ne. Helbet cenabê te wekû kesek endezyar jî di nava bajarê Zaxo de me divêtin em bizanîn yanî xwişk û birayên mesîhî Çend aramiya xwe dibînin di nava Zaxo de wekû berê binaxey hatiye danan di serdemê qedîm de li warê pêkvejiyanê de. Rastî min xwe şexsî min çi cayî îs'aca xwe nedîtiye di nav xelkê Zaxo de û gelek heval jî dibêjin min yanî ew kurdiya te diaxivî xwezî ma kurdiya te paqiş axiftiba Rastî jî axiftina te gelekî rêk e. Xelkê Zaxo. Belê. Belê her sax bî. Yanî me çi ca ferqî û cudahî nedîtiye. Ev hemî wek ku biran e pêk ve. Ti heman dem de yanî min gelek cara guh lê bûye xwişk û birayên mesîhî yanî tenanet bêjîtin ez kurd im û eşîretek ji eşîretên vê deverê jî xwe dide nasandin. Bo nimûne dibêjin ez Silêvanayî me an Sindî me an eşîreteke dîtir me. Yanî tenanet hinde têkelînî zor bû. Ev li derencamê çi ye tu dibêjî? Belê rast e. Me nûke Ermenya me dewleta xwe ye li Ermenistanê. Belê. Nûke em bên heke gundê me Avzirokê li deşta Silêvana ya. Belê. Ji berê were hema heçkî gotbayî nê kî vene em da bijin em yê deştê ne em Silêvaneyî ne. Rast e. Tu dibînî ke dan emrê hewe wek pêwîst ev helwêstên ciwan bo hewe hatîne veguhastin wek emanet? Xwedê yê belê wek emanetî bo me hatî veguhastin bes wekû bêjin gelek cara jî mesela nûke rehmetiya pîrka min 1927 bî. Bo min gelek qisat gotin ez nûke ji van hêndî me ku min tescîl nekiriye. Belê. Tê gehişt ça nûke çûyî ber dilovaniya Xwedê. Rast e. Yanî gelek tişt hebîn min min Bes tescîl nekiriye. wekû şefehî wekû axiftin vedigêra ev çend e? Belê ev vedigêra. Çi digot? Em wekû mala me rastî Hema bi xwe bapîrê min û li gel dayika xwe çûbîn mala Mihemed Şemdîn Axa. Belê. Li wî zemanî li 1915. Bapîrê min malê 1911 ye. Belê. Li wî zemanî du sê salî bî li gel dayika xwe çûbî wêrê çunku wekî dibêjin dayika wî jinûbî bî û li wêrê xweyî kirin û heta Belê. Li wêrê mezin kirin û piştîngî gelekî dî zewicî û Heta wisa jiyan pêk ve derbas bî. Hemî pêkolên mirovan di jiyanê de bi wê êkê ne da ku bextewariyê bi dest xwe ve bînîtin. Ew dema pêkve jiyan di nava cihekê de berqerar bû, di wî demî de bextewerî jî dê berqerar bîtin. Ew dema mirov yê bextewer bû di jiyana xwe de, mêşkê mirovî jî wek pêtivî dê kar ketin û dê mirov karîtin jiyanê gelek ciwanî biafirîntin. Ev pek vê jiyana vê gavkê me amaje pê day di navbera pêkhateyên devera Zaxo de hemî belge ne li ser wê çendê ku xelkek gelek aram, gelek dilxweş li vê re jiyanê guzer diketin li ber wê pêkve jiyana heyî hatiye berqerarkirin nava vê deverê de. Vê re dênguhêlên bin çavdêriya Xwedayê mezin û dilovan. Hêviya me ew e, ev pêkvejiyana hera berdewam bîtin. Her ya parastî bîtin, nifşê dahatî jî li ser vê pêkvejiyanê rabê.